Sêv, sêv, sêv! Were sêva, werin, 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 were sêva. Hirmî, hirmî, hirmî. Were sêvê xelatê. Werin, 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 werin. Hirmî şîrîn, hirmî xweş, hirmî şîrîn. Sêv, were sêva, were, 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 were sêvê xelatê tirşû. Were, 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 were sêva, were sêva, were sêva, were sêva. Sêvê gundê me bihane, were sêva. Ez qurbana dê gulê va. Were sêva, bide me, guro. Bide. Çi bû xwişka? Sêvê te bi çi ye kîlawî? Ma xwişka min tu ser tabloya min tu sêva dibînî. Na. Ê ji ber ku ez hirmiya difiroşim. Ê baş e, ka du kîlo bide min. Du kîlo e. Tamam ser serê min ser çavê min. Tu van hirmiya her derê nabînî ha xwişkê xwişkê. Hebekî dinê jî aha du kîlo. Xweş be. Heft û nîve ka bide min. Werin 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 sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Xwişkê, te zêde qala sêva dikir, te sêva dipirsî. Sêvê min, sêvê xelatê ne. Vê sibê me ji erebê danîne tirş û miz û xweş û erzan in. Çend kêlo bidime xwişka xwe? Erê rast e, sêvê te xweş kin, lê ez naxwazim. Min hirmî ji xwe riste. Tamam xweha min, hirmiya jî bistîne, sêva jî bistîne, bajana jî bistîne. Îro dilê te şo sêva, wê sibe herî hirmiya. Na na ez naxwazim. Xweş e, ser çava. Werin sêva. Sêv, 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 sêv! Ha? Tu zengê min qeyd dikî? Erê erê. Min fehm kir. Lê ez dengê te qeyd nakim, tu çima dengê min qeyd dikî? Erê xwişka min ez jî tucar im, ana yekî were û kartona min bikire û ez jî fotrafê wî bikişînim, me wisa dibe qey? He? Sêv, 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 sêv! Were sêva, were sêve xelatê malatiyê, were! Werin sêva, werin sêva, werin sêva, werin sêva. Sêvê gundê me bihane, werin sêva. Ez qurbana dê Sêv, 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 sêv! Were sêva, were! Sêv, sêv, sêv! Ka poşetekê bide min. Wey ser serê xwe xwam. Kerem kir. Werin sêva, werin sêva, werin sêva, werin sêva, werin sêva. Sêvê te çi qas? Xwişka min ez sêva nafiroşim, hirmê bidim te, ma nabe qey. Ma hirmî a ka ka bayê du milyonan hirmî tije kir. Bayê du milyonan. Heqîqe helal ke. Xwişkê, ne te poşetê min jî bin û tu li ber sêva jî sekinî. Sêvê min pir xweşingiyê xelatê ne, nû hatine, zanê tirş in, miz in, yê ku dilê wan dixelê dotmê dibin hemî van sêva dixwin. Xwişkê, beriya ku tu kirê tu dixwaze aş te re bila ev bila zîka min bixwe. Ya hirmî ji te stan spas. Xwişkê zarokê te hene? Ji te re çi? Min jî pirsî. Erê aha ev e. Anha xwişkê, anha tu destevala bê sêv ku tu herê malê. Ew zarok wê li benda te bin wê bijê êvarê bendê ne bijê diya me ji me re sêva bînê. Ku tu sêva ji wan re nebê ew ê çawa zanin ku tahma fêkî û sêva çawa ye. Siba ew zarokê te jî bizewicê, ew jî ji zarokê xwe re sêva û fêkî nasînê ji ber ku ê bêje hewar e. Ticarî ka diya me û bavê me ji me re fêkî nestandin ew tahma fêkî nizanin. Ez nazewicim. Aferin koçum. Yaw ji boy Xwedê, wellahî billahî êdî bi te re naçê sêdî ha. Çi bû cîrano? Yaw cîranê qurbana çavê te, wellahî ji sibê ve min yek sêv tenê min nefirotiye. Tam miştêrî têne ser dezgehê min ku sêva bajar me bikirin, tu li wê dê tu gazî dikî tu dibêje wene sêva. Wî li min bibore, wellahî min tenê ji xwe re vê derê strana digot. Anha vêga tu dilê min bihêle û ez dilê te bihêlim, em her du bi dilşikestî, em herin hêrsa xwe di nav çavê zarokê xwe de derxin ma dibe. Wî wî na welleh nabe tu rast dibêje ez hew disirim aha. Ê baş e malê hezar carê ava spas. Ha? Ha xwişkê, ev pakêt çend gîgabayt e? Na bavê min na, yaw ez SMS naxwazim, ez nikarim SMS binivîsînim. Yaw xwişka min ez bazarvan im, Tiliyê min mezin in. Her tiliyê min bi qasî dolmekî ye. Ez tiliya xwe didim ser herfekê 3000 dikevim bavê min yaw. Na na ez nikarim SMS binivîsim ma. Hûn tenê gîgabaytê min zêde bikin û bila erzan be ew qas. Heh. Sêv, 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 were sêva. Ha, xwişkê kerem ke. Sêvan çi qas e? Kîlo bi sîsê nîva ye xwişka min. Hirmî, hirmî, hirmî. Spas, spas, spas. Kîlo hirmî çi qas e? Ez ê hirmî bigirim ha. Kusura Du min kîlo bi heft û nîva ye. Heft û nîv? Evet. Ha. Ya xwişka min ev gîgabayt têrê min nake yaw. Ya hindik e. Bila gîgabaytê min hinkî bilind bikin yaw. Her ew qas diaxive diaxive û dikeve înternetê, înstagramê, nizam çîkê çîkê. Ê wan naxele, ê min çikma ewqas dajo? Ya zêde ye. Bila bimîne pişkirî pişkirî. Xwişkê ma zarokê te nînin? Ê çi ser a? Ya cîran, wallah nabe, billeh nabe, tillah nabe êdî ha. Îcar çi bû cîrano? Ya ji bo Xwedê sibaha Xwedê be min kêlok sêv nefirotiya. Tam mişterî têne ser dezgehê min dirajine poşet ku sêva dagirin, tu nû de gazî dikî tu dije wele sêva wele hirmiya, tu strana ji wan re dibêjî. Hecî îcar ez diqet dengê xwe nekim he? Yaw dengê xwe bike xweha min lê belê dengê xwe hinekî qirika te heyfa ha wile hêdî bêje. Çişte re qirika min qiri qirika min e çişte re. Yaw operatora we nehêjayê katole kurmiye jî. Ez na ji wî bişû de ez o ez dev ji operatora we Na xwişka min ez hûn ê hûn ê bibînin. Wellahî nabe, billahî nabe, tillahî nabe cî Çi bi kaka ya tu hûn dirê me qetan ya. Yaw ji bo Xwedê siba Xwedê ve min yek sêv tenê nefirotiye. Ê bi şeref min jî kartolek nefirotiye. Ê çima? Çima? Xatûnê saxbe xatûnê nahele em ne kartol û ne sêva bifiroşin. Ê bi şeref eyn wisa ye. Lê ya anha divê hinek em serê xwe baş em em bixebitênin. Zanî Yaw vêga mêrê vê nîne zarokê vê nînin. Belê yaw ma ne heyfa va zaroka bê daw bê dê û li benda wê ne. Eyn wisa ye. Here ji vê xatûnê re bêje, bêje hey diya min û xweha min. Yaw ev kar karê mêra ye ne karê jina ye bazarvanî. Here. Ha, diya min û xweha min, ev ne karê jinan e, ev karê zilama ye. Tamam. Here, here pişta min here. Xanim xanim, li min bile canim. Ma ev karê jinan e. Çi îşê te ye li bazar? Kê gotiye ne karê jina ye? Ma qey zarokê te tune? Hele bes zarokê xwe be. Na zarokê min tune ye. Dibêje zarokê min tune. Ê wê çaxê here ji zilamê xwe re şîvê çêbike. Kesê ku nikaribe şîva xwe çêke ez pê re nazewicim. Dibêje ez pê re nazewicim. Ê ez dikarim şîva xwe çêbikim. Ez dikarim danhêrî çêkim, cortan, gebol, danhêrî, serbizêr, devşewitî, devlewitî, pencegoşt, kelegoşt, kîbe bimbar. Wa cîranê! Yaw eybe fehê te ji te re. Ev camêr hatiye vedê rûmetê didê te dibêje ev kar ne karê jinan e, karê mêran e. Tu çi ji rebenî dixwazî? Tu çi ji min dixwazî? Na na cîran, yani ez nabêjim bazarvanî neke, yani ez dibêjim ez jî kartolê xwe bifiroşim ha. Ê bifiroşe. Ê? Hay lo! Mêrê bi sed mêrî. Aniha te li ba min çi çi digot û çi dî tu çi dibêjî? Ê jinik mafdar e. Mafdar e? E. Ê baş e, ji niha û pê de hûn ê halê min û xwe hûn ê bibînin. Wellahî ez ê herim ba qayûm, ez ê giliyê we her tika jî ez ê bikim. Ji ber ku pismamê min Zavayê qayûm e, ne vê bazarê, li tuwî bazar de, li tuwî de nahêlin ku hûn bacarekî jî bifiroşin. A hûn ê piştî pênc deqe dê halê min û xwe bibînin. Û awa çû, siwarê hev û peya çû, çavê min çavê leşker, axirê ser tavê va çû. Were li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, ez heyrana derûnê we, were li sêwa. Were li sêwa, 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 were li sêwa.